2900 block of 12th Avenue South, Adam David Victor, 776, Minnesota. Ev xort Mihemed Ebdî ye, polîsekî Emerîkî yê bi esil Kurd e, li bajarê Moorhead yê wîlayeta Minnesota. Li vî bajarî bûye û li vir mezin bûye. Ev du sal in di rêveberiya polîsan de karî ji bo silametiya bajarê xwe dike. Ji ber çi te xwest tu bibî polîs? Xwedê min viya ji ber aîlêt min vê bajêr da min vit ew piştrast bin çi li wana nayêt. Ne bes bo aîlêt min bo kurdit xwe van dira hindek îngilîzîya wan gelek ne baş e vica xwe ez biçim wêrê mişkila wana bo wan şerh kim kurdî ve gelek bo wan xweştir e şîna êke emerîkî biçit. Malbata Ebdî Zaxoyî ye û ji ber şer û nearamiyê ji Iraqê derketiye û ji sala 1997an were li Amerîka akincî bûye. Navê min Mihemed e bes Emerîkî bo wan gelek dirêj e Mihemed hemiyê bêjin vêca hema bêjin Mo navê min kurt e MO Mo e hindek cara hindek di navê min ya exîrê bêjin hema bêjin Ebdî. Baş e te hest pê kiriye ku ferqek nêvbera te wekû efserekî polîs e Kurd misilman ji Iraqê û li gel polîsekî Emerîkî hevalê te tu. Çi ferqa wasa tê de nîye bo şûlê heker şûla te tu zîrek î em dê te promote kin heker tu Emerîkî bî Kurdî bî tu çawa bî heker tu şûla xwe zîrek kî ew şûla pê nîye tu ji kî ve yî tu çawan î dê te mezin kin. 313 Central traffic stop. 1800 block of Main Avenue, 485 David Edward Paul, North Dakota. Xta siyaret sekinînim ez namînim siyareta xta setkinit vica ez xwe hazir dikim min viş tel'ê xilas bim min gilo pêl kirin. Xwedê şevê da mişkîlêt diziyê hene gelek û yêt heşîşê gelek mişkîle çêdibin. Baş e, çawa dek bab te qebûl kir bibî polîs û polîs karekî xeter e li vêrê li Amerîka? Rastî bi xwe me Amerîka gote wana tirsiyan nedêne wan bî hindek car dibînin setkine ez çawa me û dibînin ez mazbîtim ez her wext xwe ji xwe heme min navê 40 min bêt min navê 40 kesekê bêt bi ca zanin ez mazbîtim nû keçekê biste hind bo wan xweştir e. Li sala 2022 an Mihemed Ebdî ku li Amerîka bi navê Mo tê naskirin du caran seredana Kurdistanê kiriye. Ew hîvî dike ku polîsê li nav bajaran li wir pêtir dezgehên çavdêrî û xweparastinê hebin ku dema rûdanên neçaverêkirî diqewmin ew bikaribin xelkê xwe jî biparêzin. Dexîlê Şemo Dengê Amerîka ji bajarê Moorheadê wîlayeta Minnesota.